Demê dengûbasê wexerkirina Îdrîs Barzanî gihiştiye Serok Mesûd Barzanî, ew bi çi ve mijîl bû, çi çêbû û wî çawa di pertûka bîrhatinên xwe de ev rîdane vegêraye. Serok Barzanî dibêjît, Spêdehiya roja êkî Şubata sala 1987 ê min nivêj dikir. Çawa min silava nivêjê veda, Hemed Feqoyê Zêrevan hate jûr ve û pakîtek daf min. Demê min pakît vekirî, birûskeyê mekteba siyasî bû. Min ew birûske xwend. Min bawer nedikir. Erê ez xewnan dibînim, dinya li pêş çavên min tarî bû. Min çi nedidît, nax û derûnê min hijiya. Min nedizanî berê xwe bi demekî ve. Şokeka êkcar mezin û dilhejên bû. Karesatek bû çi caran di bîr û bawerên min de nahê tejbîrkirin. Wexera dûmahiya Kak Îdrîsî dilhejên bû, karesat û ziyaneka mezin bû. Ne bi tenê bo me, belku bo bizava rizgarîxwaziya kurdî bi giştî û hêz û partên siyasiyên Kurdistanê bi taybetî. Lê êkî Şubata sala 1987 ê min di yadaşta xwe ya rojane de ev deqe nivîsî, Bismillahirrehmanirrehîm, Înna lîllah we înna îleyhî raciûn, len yusîbuna îlla ma keteballahu lena. Gelek mixabin bira giyan. Xwezî ez li cihê te bam. Gelek yê razî me bi qeza û qederê Xwedê. Erê me soz nedabû hevdû bi cih nehêlîn, piştrast im bi destê te nebû, ne ku te ez nedihêlam. Ser ji nû birînên me ariyan. Erê me soz nedabû careka dî xem û azarên xwe derbas keyn. Birayê min, Diyar e babê te bîriya te diket, bêyî dûdilî wî karek bi te heye, lê em pitir pêdivî bi te bûyn. Xemxorê xema hejar û lêqewmayan, perwerde û guhdarê babê xwe. Bi Xwedê, tu nimûne û hêmayê rewşbilindî û wefa û merdî û paqijî û rastgoyî bûyî. Diyar e evî miletî çans nîne. Eger ne, te em nedihêlayn. Erê tu dizanî, her kurdekê dilsoz li Îranê û Tirkiya û Iraqê û Sûriya û li her cihekê cîhanê behî bo te yên danayn û rondikan bo te dibarînin.